Şêx Murşid Xiznewî û her wekî Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî herî dawiyê careke din li hevdû civiyabûn. Wêneyek li ser hesabê ê Murşid Xiznewî hatibû belavkirin û tê de gotibû ew naveroka serdana wî ya li Başûrê Kurdistanê hatiye gotûbêj û nîqaşkirin. Niha Doktor Murşid Xiznewî bi rengekî zindî mêvanê me ye. Doktor hûn bi xêr hatine bultena me. Dixwazim Wê ji we bipirsim yanî ew hevdîtina dawiyê ya di navbera we û fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî de pêk hat, we gotibû ji bo serdana te ya li Başûrê Kurdistanê we agahî gihandine fermandarê Qesedê. Dikarim bizanim ka li Başûrê Kurdistanê çi yanî çi encam ji gera we derket û her wekî di navbera we û fermandarê Qesedê de çi hat û gotûbêjkirin û nîqaşkirin? Gelek spas kekê Alan temen dirêj bê înşallah destpêkê de sersaxî ji malbata xwendekara Kurd Şînda Adil û ji miletê Kurd re serê wa sax bê. Mixabin em dîse jî dîmenin bi vî rengî dibînin û em careke dî wan êşe tênine ber çav. Ew hevdîtina ku li gel cenabê General Mezlûm Ebdê bû bi taybet ji bo du xala bû, yek jê bo em fêm bikin rewşa diyaloga me yê kurdî bi kurdî gihiştiye çi astê we di wir de dihate diyarkirin ku ew diyalog berdewam e we di nîzîktirîn weqt de gerek encamê wêna bêne xuyakirin. Di heman weqt de di ziyareta ku me kir li Başûrê Kurdistanê de ku me gelek aliyên siyasî, kesatiyên xuya û ê siyasî, kesatiyên olî, pêkhatiyên olî, serok eşîr, gelek rengê ku me li ziyareta wa kir li Başûrê Kurdistanê we bêguman daxwaziya me yî sereke ji Heme dost û hevalên ku me dîtin li Başûrê Kurdistanê piştgirtiya şoreşa Rojavayê Kurdistanê we piştgirtiya praktîk di aliyê warên têkiliya de, di riyarên manewî de ku bêne diyarkirin ji miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Kurdistanê. Bêguman ev tiştê ku min re hate dîtin yan jî hate xuyakirin me bi cenabê General Mezlûm Ebdê re parve kir û me hem selamê dost û hevalên miletê Kurd Rojavayê Kurdistan bo wîna gihandin û hem piştgirtiyên wana jî ji bo yanî miletê Kurd de di şexsiyeta cenabê General Mezlûm Ebdê de min gihandin. We hêvî me ku ew kar jî ji xwe mê berdewam bikin ji ber ku em di warekî gelekî zehmet de derbas dibin, em di qonaxekî gelekî asteng de derbas dibin. Ew kar wê berdewam bê hem di hindir wê Rojavayê Kurdistanê ku em cebha xwe qewîn bikin, diyaloga xwe em baştir xurtir bikin û hem xaricê Rojavayê Kurdistanê di riya Kurdistaniyan de yan di riyan dostên Kurda Dostên Rojavayê Kurdistanê em wan têkiliya xurt bikin ji bo xatirê ku hazir bin nêzîkî xetê bin ji ber ku mixabin wekî ku ev qedereke tu nûça pêşkêş dikî nûçene heme bi êş in heme bi kul in we diyar e ku wê gelek cara em ê van nûçe bibihîzin mixabin yanî tiştek nehatiye guhertin ku mirov bêne ziman ila ku ew şebîhên ku di wextê rejîma Esed de ev fi'l û karê xirab dikirin mixabin îro em dibînin Nefsa wî karê xirab jî tê kirin lê mixabin şexsiyet hatiye guhertin yan jî slogan hatiye guhertin. Îro bi netîca sloganekî olî, mezhebî Belê. Doktor ji xwe dixwazim wê ji te bipirsim. Niha Belê, niha agahiyên ku ji Laziqiyê û ji wan deveran ji me re tên dibêjin di bin navê olê de ev kuştin tê kirin, di bin navê mezhebê de. Yanî hûn Vê di nava Sûriyê de çawa dibînin? We hat Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî dît. Yanî hûn hevrûkirineke çawa di navbera wan de dikin? Yanî piştî ku ev dît niha jî rewşek bi vî awayî li Sûrî derdikeve. Ew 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 nerîn yan jî ew hicetok hicetokekî ne rast e. Ti şerekî mezhebî nîne. Ew Hicetok in ji bo xatirê ku desthilatdariya xwe li ser xelkê ferd bikin û wana tesewura min de sebeb wêna yanî sedema wêna ew e xwendina nerast ji rewşa miletên Sûrî, Sûriyakî ku gelek pêkhatî tê de hene, cawazîk heye di aliyê mezhebî de, di aliyê netewî de, di aliyên herêmî de tê de heye, miletekî ku ava 60, 70, 80. 80 90 sal di bin îşkenceyê di bin zehmetiyê re derbas bûye. Rejîma Be'es berî niha ev şerê birakujî di warê menewî de di navbeyna pêkhatiye de dijwar kir. Mixabin îro ew jî tên ku careke dî dubare bikin. Ev na netîce xwendinekî nerast ji rewşa Sûriyeyê ye û mixabin ew xwendina nerast hate xuyakirin di wê Kongira Neştimanî Sûrî ku li Şam hate lidarxistin. Mixabin ku çawa pêkhatiyên Sûriyeyê û kesên cawaz ê ne weke wana fikr û ramanê wa hene hatine dûrxistin wek ku ew jî şirîkî vî welatî ne. Ji ber vê yekê rastî sebeb û sedemê wênay sereke em vê nadibînin. Çawa te dîmen jî dane xuyakirin ka ew kûjan ol e, ew kûjan mezheb e, ew kûjan dîn e, vî rengê ha qebûl dike ku însanek di pişt trimbêlekê de bê kişkişandin piştî ku bê kuştin. Dînê Îslamê mutleqa vêna qebûl nake. Hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam hemî ji me re diyar dikin ku çawa Pêxember eleyhî selatû weselam neha enîl musle ku çawa mirov yanî çare yanî destwerdanekê yan jî bi xirabîkê di laşê însan de bike piştî ku te ew kuştiye yan jî çawa însan werê xwe teslîm bike Û tu dibêjê jî, ew bi xwe bi zimanê xwe dibêjê ji me rica dikin ku xwe teslîm bikin û tu razî nabê ille got wîna bikujî. Eva elametê got ne mirovekî karibê rênî welatekî weke Sûriye bi rê ve bibê. Welatekî weke Sûriye ku gelek cawazî, gelek pêkhatî tê de hene, mirov divê bi rengekî dî bi kar bênê. Li ber Rojhilat li li Rojavayê Kurdistanê me dît ku çawa pêkhatiyên cawaz tê de hene, her kes gihiştiye heqê xwe, her kes gihiştiye mafê xwe, miletê Kurd e, miletê Ereb e, miletê Suryan e, miletê Musulmanê Sunnî ye, miletê Êzîdî ye, miletê Mesîhî ye, her kes wextê ku bigihê heqê xwe wê her kes herîs bê li ser parastina wê gemiyê lê dema ku ez tiştekî min di wê Gemiyê de nebê, demê ku kertoneke min di gemiya Sûriyeyê de nebê, tu nikarî ji min bixwazî ku ez herîs bim li ser Sûriyeyê wek ku tu herîsî li ser wê desthilatdariya xwe. Mixabin evna hemê sebeb û sedema wê ew bû nerînekî nerast ji xwendina miletê Sûriyeyê û ew pêkhatiyên ku di Sûriyeyê de ne çawa hatine dûrxistin ji wê diyaloga ku hebû. Ji ber vê yekê rastî pêwîst e îro desthilatdariya Şamê li xwe vegerê, ev fi'l û karê ku têne kirin îro li ber ava Sûriyeyê, li Laziqiyê, li Tertûs û ku çawa kesên sivîl jî dibine qurban, me di dîmena de jî dît kesên ku bi emir mezin in, xudan temenekî mezin in, ne ê ku raj ne çek, ne ê ku raj ne sîlah jî Ew jî dibine qurban. Eva îşaretek e, eva elametek e. Mixabin ku berê me lê karekî gelekî xirab be. Hêviya min ji Xwedê ew e ku hişê wan e, werê serê wan e ku karibin vî xirabiya hana rawestênin. Belê. Bi kurtî Diktor, dixwazim wê ji we jî bipirsim. We hat we hevdîtin li gel fermandarê Qesedê jî çêkir û ev rewş jî dît. Niha banga te ji bo Rojavayî Kurdistanê, ji bo Bakur û Rojhilatî Sûrî, bi taybet ji bo gelê wê çî di vê pêvajoya ku Sûrî tê re derbas dibe? Banga me bangekî waqiî ye ku îro tiştê ku bi ser erdê hatiye meydanê. Şikir ji Xwedê re elhemdulillah îro miletê me li yanî li Rojavayê Kurdistanê karîbûn xwe bi rê ve bibin eva nêzîkî 10 sala ye û hemi pêkhatî hebûna xwe dîtin yanî Ereb bin, Kurd bin, Suryan bin, Musulman bin, Êzîdî bin, Mesîhî bin her yekî ji wana heqê xwe, mafê xwe bi giştî stand û ji ber wê yekê îro Destê wa destê hev de ye, em dibînin ku çawa şervanê me di hundir wê qesedê de ê ereb û ê kurd û ê siryan destê xwe dixistine destê hevdû de parastina xwe dikin. Bê goman ew parastin wê ne wê demê ku ew pêkhatî negihiştibine heqê xwe. Ji ber vê yekê rastî îro eger peyamek hebê, eger mesajek hebê ku em hevdû şîret bikin, em bêne bîra hevdû, Ev gemiya hana bi mehemika xilas dibe, kes nikare êdî tune bike, mumkin nîne, dîrok li ber çava ye, eger xilasbûnek hebe em ê tev bi hevdû re xilas bibin bi yek destî û eger bin avek jî hebe em ê tev re bi hev re bin av bibin. Ji ber vê yekê ji bo xatirê ku ev îro ev fi'lê xirab û ku îro Laziqiyê, Tertûs, li Cebla wana tikrar nebe ne li herêmê me ne li deverneke dî pêwîst e ku em Piştgirtiya xwe bi hevdû re qewîn bikin, ev cografiya hena cografiya me teva ye, em tev de gelek tê de jiyan bikin, bêyî ku kesek heqê kesekî bin dest bike yan kesek yekî bin. Piyê xwe bikê, her kes gerek bigihê heqê xwe, mafê xwe, mafê xwe yê netewî, mafê xwe yê ziman, mafê xwe yê çanda xwe, di polîtîkê de, di siyasetê de mirov karibê wê danûstandina xwe baş xurt bike û di heman weqt de jî eva nesîheteke hem bo desthilatdarê Şamê vaye Rojavayê Kurdistanê berçavê te ye ku çawa karîbûn her tişta berçav bibînin û ew pêkhatiyên ku îro Di hindirwê wê herêmê de ne, destê xwe xistine destê hevdû de, tevlû gelek cawaziyê ku hene, dibê ku ji aliyê netewî ve, ji aliyê olî ve, ji aliyê mezhebî ve, ji aliyê ziman ve, tevlû vaqan cawaziyên ku hene, karîbûn levdû rûnin, levdû guhdar bikin, mexawif û metirsiyên hevdû qebûl bikin, ser wî esasî jî sistemek ji xwe re ava kirine û îro ew sistem birêve dibe heta vê deqê jî şikir ji Xwedê re ku bi rengekî gelekî ciwan dimeşê, tevlî ku gelek kêmasiyên di aliyê xizmetguzarî de, di aliyê xedemata de peyde dibe, bê goman ewna heye, lê ji warê ku em pêkhatiyên ku di hundir wê civakê de ne, me astekî gelekî bilind meşandiye, li Rojavayê Kurdistanê nimûnekî gelekî ciwan me pêk aniye, ew nimûna hana dikarê bibe nimûnekî li Sûriyeyê tevayî bê belakirin. Belê. Doktor Murşid Xiznewî gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn. Him di derheqê civîna xwe ya bi fermandarê Qesedê û him jî di dîtinên xwe yên derbarê rewşa Sûriyê de we bi me re parve kir. Gelek spas doktor.